Li bajarê Newyorkê yê Amerîkayê îsal cara sêyem meşa jinan hate li darxistin. Cara pêşîn di sala 2017 de piştî ku Donald Trump ji bo seroketiya Amerîkayê hate hilbijartin ev meş hatibû li darxistin. Îsal jî li eyaletên cihê cihê çalakiyên cihê reng hatin li darxistin. Di wan mîtîng û meşan de ku gelek kes tevlê bibûn bal hate kişandin ser gotinên Trump ên derheqê jinan û diwarê Meksîkayê û qedexeya vîzayê li hember welatên Misliman û mafên penaberan. Di mîtînga jinan a li meydana Folê ya Niwyorkê de agûn da okeya ku yek jî rêveberên vê mîtîngê bû bal kişan ser wê yekî ku meş û çalakiyên ku hatine li darxistin polîtîk in. Ji bo mafê xwe gere em hîn pir bixebitin. New York cihekî wisa ku hem têda cîhetî gelek e hem jî tekoşînek gelek bihêz lê heye. Ez dixwazim bibêjim ku çi meş be çi jî mîtîng be lazim e hûn yek ji wan hilbijêrin û tekoşîn bikin. Lê belê divê em bi hev re tekoşîn bikin. Saîma Ancam ku endameke koalisyona koçberan a Niwyorkê wiha got. Ez bo dijî wan pirsgirêkên ku Trump bûne sebeb îro li vir tevlî vê yekêtî û hevkariyê dibim. Armanca meşa me parastina mafên jinan û koçbaran e û rawestandina êrişan li ser wan e. Divê mirov ji bo adalet û mafên xwe bixebitin. Vanessa Agudelo ku tev li mîtîngê bûye got ku armanca wê hevkarkirin e di hemû jinên dinyayê re û wiha domand. Armanca meş û xwepêşandanên jinan ne tenê mafê jinan e. Armanca wan di heman demê de parastina mafên koçberan û wan kesên ku neheqî li wan tê kirin. Sedema meşa me ya li kolanan ev e ku em dixwazin nîşan bidin ku em li hember Trump û piştgirên wî bêdeng namînin. Em ê têkoşînê bidomînin. Sinan Tunçdemir, Dengê Amerika, New York.